Her li ser vê mijarê bi vê bûneyê bi bîranîna salvegera cinosaydê Siûd Mistok ku birêveberê giştî yê Karobarê Êzdiyan Wezareta Ewqafê ya Herêma Kurdistanê li stûdyoyê Norojê mêvanê me ye. Kak Siûd sibê de baş. Hûn bi xêr hatin. Zor spas. Di vê êrîşa li ser Şengalê de, di vê cenosayda Kurdên Êzdî de ji bilî revandin û şehîdkirinê hejmarek ji cihên pîroz ji perestgehan hatin teqandin. 70 perestgeh bûn herî kêm ku hatine teqandin. Planek heye ji bo nûjenkirina wê? Careke dî roj baş Nalîn Xan. Li serê vê sibekê ku rojeke giran e ser komelgeha Êzdî û take mirovê Êzdî ku ew jî 38 roja komelkujiya Êzdiya dest pê kiriye 38 2014 em dest pê kê serê rêz û ihtiramê bi wan kesûkarên xwe yên qurbanî em çemînîn. Wa li wê hîviyê ne ku ev ê mayînşik vegerine hembêza komelgeha Êzdî û xêzanên xwe. Helbet rêxirawa teroristên Daiş nek tenê mirovê Êzdî kir bo armanc yan komelgeha Êzdî kir bo armanc. Wê nima ola Êzdî kir bo armanc, ciyê wan ên pîroz kir bo armanc, kulturê wan kir bo armanc, hemû tiştê girêdayî coğrafiyeta Êzdiya jî kir bo armanc. Ber hindê şik êk ji armancên wê ku bi ron û aşkirat edebiyatê di xwe de belav kiribû. Ew bû ku mezarên Êzdiya hatine teqandine li wî sinûrê ku wan kontrol kirî ji her beş ku be'zan bigire heta tu digehye navça Şingarê ku nêzîkî 68 mezargehên Êzdiya bûn. Wek hikûmeta Herêma Kurdistanê û ji derveyî desthilata hikûmeta Kurdistanê ne. Li ber hindê şik ta îro roj piştî 2014 û piştî Şingal û ev navçê diyet Kurdistanê hatîne rizgarkirin. Hemû mezargina teqrîben wê tadîne nûjenkirin ser erkê xêrxwazên Êzdiya. Aha. Yani xêrxwazan bi xwe Xêrxwazên Êzdiya û micêvr û ciwamêrên ên xêrxwazên Êzdiya ew mezargeha piraniya wan hatîne nûjenkirin ser erkê wan. Kak Siûd, hevsoziya ol û ayînên din li gel Êzdiyan çawa ye di vê cinosaydê de bi taybetî? Hemû ol û ayînên ku li ser axa Iraq û Herêma Kurdistanê ne. Wellahî ser Êzdî tûşî berîn û keşik tûşî komelkujiyê bûyne bedaxwe yanî ku ew jimara di edebiyatê Êzdî de tête behskirin ku 73 74 ferman in ji wê jimarê gelek bitir in jî wek jêderên dîrokî behs dikin. Bo cara êkê ye komelgeha Êzdî xwe bi xwedan bînite. Ku hevsoziya ya neteweyî û ya ayînî li Herêma Kurdistanê hatiye pêşandan beramber Komelgeha Êzdî li 2014 ye bê wê nebû û ciyê hindê ye ku her sê heştekê em spasiya xelkê xwe bikeyn ê Herêma Kurdistanê bi taybetî hem hikûmet hem xelkê herêmê we taybet şikê devera Behdînan ke dergêt mizgefta Bo me vekirîn qutabxana ew ka çi heyt malê da dabeş kirî li gel birayê xwe lê qewmayê Êzdî. Ber hindişik hevsoziyeke bê wê nebû li Herêma Kurdistanê û em eve berdewamî dane bi wê biratiya ya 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 olî û neteweyî heye li Herêma Kurdistanê bi rastî. Bes ew biratî eger heba ev komelkuje nethate serê Êzdiya nav çêndiyên Iraqê bi rastî. Çengo piraniya ew ew dordorê komalgeha Şingarê wa qeza Şingarê ew rêxweşker bûyne bo wan teroristên Daiş û destet komalkujiya da Êzdiya da hebûye. Vêca em behsê du tiştê jêk cuda bikin ku nisbet Herêma Kurdistanê û nisbet wê komalgeha tê da jîn. Wê hêviyê ne ku ew tecrüba Herêma Kurdistanê bête veguhastin bo Iraqê şik çengo heta niho şik Rewş ne hinde aram e li menteqê. Ew kesên destê wan in wan tawanên Daiş de hebûn we rêxweşker bûn yan yekser destê wan tawana de hebû kes nehatiye muhasebekirina. Berova jî wê çûyne bin çetrê hinde grûpatê çekdar de çi bi navê Heşda Şe'bî bit yan ya Sunnî bidin ya çi zanim bit çi nav û nîşan bidin. Noke jî berdewam in û azad in û belkî desthilatê jî li wan navçe. Niha metirsiya herî zêde li ser Êzdiyan, li ser ola Êzdîtiyê li Şingalê çi ye? Metirsî eke em koyekî giştî behs bikin gelek tiştê tên em e. Ya serekî ew e ku mirovê Êzdî, komelgeha Êzdî bi vegerte ser cî û warê xwe bes mercekî. Hest neket ku careke dî dubareyê komelkujiyê bide. Ev e jî. Komeke tişta bi xwe ve digiredin heta ev mercê serekî yê Êzdiya çengo em ew daxwazê noke em dikeyn çi bi cînosaydê bit çi bi muhasebekirina xelkekî dî bitin her şêweke zekê hebitin yasayî bitin eşayîrî bitin nevdewletî bitin navxweyî bitin bin êk çarçovî da tên û çend nalên xan ew jî ku mirovê Êzdî komelgeha Êzdî hest hindê neket di carekî careke dî tûşî komelkujî û cînosaydê bitin. Baş. Îca ji bo nasandina wê weke cinosayd yanî nasandina wê zêdetir weke cinosayd helbete çend welatan weke cinosayd naskirine. Hûn wekî Wezareta Ewqafê ya Herêma Kurdistanê hevahengiya we li gel sazî û aliyên olî li seranserî cîhanê heye ji bo naskirina wê weke cinosaydê? Planê me planê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye û karnama Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ku wezareta me û rêveberiya me beşek e jê. Piraniya ew danpêdanên hatîne kirin çi li perlemanê dinyayê bitin, çi saziyên di rêxkirawên nêvdewletî bin ya netewên yekgirtî bin destê Hikûmeta Herêma Kurdistanê tê de hebû bi rêya nûnerên Hikûmeta Herêma Kurdistanê li welatên cuda cuda ku evî keysî bidene nasîn. Wa noke jî desteyek heye bi serokatiya birêz Wezîrê Navxwe ku erkê wê serekî nasandina keysa komelkujiya Êzdiya ya bi civakê nêvdewletî ku Karekî gelekî baş kiriye li destpêka 2014 tanoka desteyeke komkirina komkirina belga wa vekolînê heye li Dihokê bi serokatiya dadwerekî ku ew jî wê desteyê wa dirust bûyî ku karekî gelekî baş heta niho kiriye. Ev hemû hewl in ku em kontakê li gel civakê nevdewletî dikeyn ku ev hatiye serê Êzdiya Yani bi kêmasî komelkujiya. Diyar e herî dawî ka hejmara wan belgeyan gihiştiye çi qasiyên ku hatine komkirin? Wila bi hezaratan e bi nisbet ew rêveberiya ew desteya komkirina belga li Duhokê bi hezaratan e belga. Baş e. Nalîn Xan ew de ewa DAIŞ kirî ez bar dikim ber çavê hemû dinyayê bi serê komelgeha Êzidî kir. Her pêwîstî pîş delîlekî ji nebû heka civakekî xwe dan wijdan hebe. Belê. Koçberî jî pirseke din e Kak Siûd. Koçberiya berdewam bi taybetî ya Kurdê Êzdî bo dervî welat, bo Ewropayê bi taybetî. Ev yek di aliyê olî de, di aliyê parastina çanda Êzdîtiyê de çi metirsiyê çêdike? Ev xwe yanî heqê koçkirinê û hilbijartina ciyê li tûb jî yanî ev heqekî sirûştî ye her kesekî ku koç biketin li her erdekî bijîtin ku hest bi ayîndekî baş biketin ew tiştekî gelekî rewa ye. Lê bo komelgeha me Êzdî wa piştî bi taybet şik em tûşî vê komelkujiyê bûyîn mixabin li 2014. Parastina Êzdî û Êzdiyatiyê tune ser ciyê war û warê bav û bapîra tê te kirin. Parastina bab, xas û çakêt me û perestgeha Lalişa me tune li Kurdistanê we heye bi rastî jî. Ber hindê şik koçkirin êk ji metirsiyên herên ê gelekê mezin e ku em hest pê dikeyn ser astê cenabê Mîrî, Semaheta Babê Şêx hemû civakê Êzdî ye ew ê hest bi berpirsatiya ya ya komelgeha Êzdî biketin. Koçkirin zerereke mezin e. Çenku koçkirina Êzdiya wate ji destdana cografyekê. Wa li dîrok şik nîşa me daye her careke me cografye ji dest daye me ewinde Êzdî û Êzdiyatî ji wa li dest daye. Berinde şik parastina Êzdî û Êzdiyatiyê dê li cihê bav û bapîran bidin. Ne Yani ev jî girêdayî vegera Kurdên Êzdî ser cih û warê xwe li Şingalê. Bêguman. Baş. Ji bo vegerandina baweriyê Te behsa dema êrîşê kir. Ji bo vegerandina baweriyê di nava pêkhateyan de li Şingalê û derdora wê çi kar hetenha hatiye kirin? Yan çi plan hene? Wellahî karekî wisayî berçav nehatiye kirine bo nimûne ser astê hikûmeta navxweyî ya Mûsilê ku ew hindek hewlê gelekê bê binema wê tatîne havêtine li wê derê we çû Ew dinyaya durist in li komelgeha Êzdî û take mirovê Êzdî durist nekiriye. Ser astê hikûmeta federal a Bexdayê jî tiştekî wisa nebûye. Yanî çi planeke cidî nebûye. Daxwaziya komelgeha Êzdî tu baweriyê vegerînî wawekî me berî nokeş amaje pê dayî ku carekî hest neketin dê tûşî komelkujiyê bitin. Yanî mecmueke pêngava lazim hebin rastî. Nalîn Xan. Ew pêngav çû çi ne? Ew pêngav çarçovê yasayî de ne. Yanî heta nokeşêk mişerri'ê ê Bexdayê pênasa komelkujiyê nîne li dev. Hema li gor qanûna yasaya ya dije tîrorê tê de bikarê înan. Heta noka dadgeheke taybet dirust nekiriye li Bexdayê ku ya taybet bitir muhasebekirina evan kesên dest di tawana DAIŞ de heye. Komelgeha Êzdî gelek jerî daxwaz kiriye ev keyse bite keysekê nêvdewletî Bexda mixabin îradeke wisa lê nîne ku rê nadetin ev keyse bite keysekê nêvdewletî. Em bijîne Bexdayê wa bû madem tu nahêlî ne mehkemeke taybet çê bidin. Ne mişa ne tu yasayeke taybet bo bo Êzdiya dertêxî ku muhasebe nête kirin li ser van dosa û tu ne têlî civakê nêvdewletî jî çêkin. Ne êke têkel çêketin. Yani bi rastî ji kemê li gel Bexdayê heyrî mayîn. Sererayî hinde şiknalên xan ev ciwamêrên ên ên parlamentarên dinyayê û zimnê wan perlemanê Kurdistanê ku wekî hemû erf û nerîtên ên wijdanê mirovatiyê rojekê rûniştîn ew perlemana we gotî baw eva hatiye serê komelgaya Êzdî komelkujiya. Ê hatan weke hikûmeta Bexdayê û perlemanê Bexdayê taybet, perlemanê federal, civata nûnera rojeke taybet rûneniştîne civatek wisa durist nekiriye bêjin babo em îtizarê dikeyn me neqarî em çû bikin bo komelgeha Êzdî. Eva hatiye serê we komelkujî û da em rê bideyne evê taybetmend ew pêngav neçîne ku dilniyayî ne komelgeha Êzdî durist ketin. Hatan o durist nekiriye. Ta ke yasa derkeftî ser hewa Iraq damezrayî sala 1921 hatan o ke ku taybetmendiya Êzdiya pê ve diyar yasaya naciyate ye. Et wê yasa naciyate ji bo teqzîmkirin û piçûkkirina komelkujîya Êzdî êk ji birgê tûn wan nivîsî ewa hatiye serê Êzdiya komelkujiya. Ê baş e piştî hingî. Ne te yasayek heye, ne te tu te pênasawê dike, ne te dadgehek heye, ne te kes mihasebe kir ser hendê ku ev hatiye serê Êzdiya komelkujiya. Baş e Êzdî dê çi adil niya bin? Dê çi bawerî hebitin we taybet taybet şik derdorê şingarê dest tê de hebû. Rêxweşker bûn bû tê de. Bi nav, bi nîşan, bi cih li xelkê me ye heye. Baş. Wate daxwaza we ya serekî niha ji hikûmeta Iraqê çi ye û ji civaka navdewletî piştî derbasbûna 12 salan li ser cinosaydê? Wellahî komeke milefat e yanî mixabin ev serê 12 sala nehatîne çareserkirina و hikûmeta Bexda şike û îrada wisa em nabînîn ku her serokwezîrekê hatî dinyayeke wehd û ûda we da komelgeha Êzdî û mixabin yek jê vecê nekiriye. Ligel vê hikûmeta nû ya Iraqê? Evê hikûmeta nû ew dîdar û soz û wê dayîn serokê hikûmetê bes ibret bi cebecêkirinê daye Nalîn Xan. Li ser astê melefê wekî me behs kirî ku nebûna dadgeheke nêvdewletî em em dixwazîn yanî dadgehek bête dirustkirin çiye navxweyî bitin çiye têkel bitin çiye nêvdewletî bitin ku mihaseba wan kesa biketin ew ê dest tawanên Dijî komelgeha Êzdî da kirî. Serokwezîrê nû yê Iraqê ev soz daye we? Ev soz nedaye me ya çend ku ciwamêrî ji nûha dest pê kirî îhtîmala. Te got komeke soz dane ji ber vê. Komeke soz dane bo vegerandina bo asayîkirina wezî. Ku di wê serokwezîranê berî wî ji ker ev soz ji dabû. Dawîbûn bi jiyana awarebûnê Nalîn Xan yanî Êzdî ya tanokeşik nêzîkî 270 heştî hezar ev jimara kêm û zêde dibitin. Li 14 kempê sinûrê parêzgeha Duhokê jîn yanî heta kengî bin vê xîvetê de bijîn. Yanî kengî em ew ew zemîne bête xweşkirin ku xelkê me zivirte ser cî û warê xwe. Hikûmeta Kurdistanê di hewla de û bizava de ye berdewam heta ku derencamê wê me ew rêkeftinama di navbeyna hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta federal de bo asayîkirina rewşa Şingarê 2021 bû ez dibêjim bîstê bû li gel hikûmeta Kazimî heta noka. Yani bilaks bûne rêgir we erkê cêbecêkirina evê rêkeftinê stoyê hikûmeta Bexdayê dabû. Nek hikûmeta ya ya Herêma Kurdistanê. We ew bo me bi xwe nexşerêgayek bû, hîwayek bû bo komelgaya Êzdî ke asayîkirina wezî wate vegerandin, zemîne xweşkirin bo vegerandina xelkê me ji nav kempa we dawî bi jiyana aware bû. Gelekî spasiya te dikim tu îro mêvanê me bûyî li stûdyoyê Nûrojê Kak Siûd Misto Birêveberê Giştiyê Karûbarê Êzdiyan Wezareta Ewqafê ya Herêma Kurdistanê tu gelekî bi xêr hatî. Zor spas.